Mihemed dema te xweş be. Spas ji bona hilbijartina vê mijarê îro ji bajarê Kobanê. Bi rastî cihekî pir xweş em li pişte dibînin. Qirê jî lê hindik e. Ev piştî rexneyê ye yan beriya rexneyê ye? Agahiyên zêdetir em ji te bibîzin Keremik Mihemed. Bela rast dema te û temaşevanan xweştir be. Yanî destpêkê dixwazim cihê ku lê sekîn me hindekî pênase bikim ku ev daristana bajarê Kobanê ku aliyê bajarê rojavayî bajarê Kobanê dikeve bi ser bajar ve ye. Hêne ev cihekî ferhebûna wê jî mezin e gelek hejmarekî zêde yê daran tê de heye. Bi rastî ji alî gelê Kobanî ku her dema esir hem roja înê ku her kes berê xwe dide vir ku di bin van daran de hewaya xwe biguhere bi malbata xwe re derbasî vê derê dibin ku seyranê dikin û wekû ji dûrî hindekî qerbalixa bajar dikevin ku vir hindekî bêhna xwe vedin mêjiyê xwe rehet bikin. Lê bi rastî jî mijarekî pir girîng heye ku te jî nat pêşkişiya xwe de behs kir ku cihekî rexne ku divê mirov behsa wê yekê bike hin hişyarî wê di wî warî de bike. Yanî hevalê min alîkar be. Yanî ev daristana wek me behs kir cihê bin bihinvedanê ye. Lê dema tu derbasî vê daristanê bi rastî jî gelek qirêj heye. Ku di bin vê daristanê de gelek şûşeyên qizêz an cinciq heye li vê derê ku piranî wan jî ji kestine ku ev bi xwe jî metirsiyeke ser kesên ku derbasî vê derê dibin ku him gelek zarok jî derbasî vir dibin wekû cam wekû cinciq yanî ev him xeterî li ser Kesên ku derbasî vir dibe dike him jî ji bo pêxistina agiran jî ku roj germe dide vî cinciqî. Li kêlek wê jî ku kaseyên plastîk hene, şûşeyên plastîk hene, kîs hene ku kes em nikarin bêjin giştî kesên ku derbasî vê derê dibin berpirsyartiya xwe di paqijiya vir de ranabin. Lê hejmarek ji em bêjin malbat, welatiyên ku derbasî vir dibin ku wê erka xwe yê berpirsyartî û paqijiya vê derê pê ranabin. Yanî tên vê derê seyrana xwe pêk tinin, xwarina xwe dixwin, vedixwin, piştî wê jî her tiştê qirêja xwe li şûna xwe dihêlin û diçin mala xwe. Ev der qirêj dibe. Lê piştî roja din ku kesek dixwaze derbasî vir bibe yan jî roja înê ku tên derbasî vir dibin, dîsa yanî ev der qirêj e. Wê çawa mirov bikaribe were navê qirêjahiyê de bêhna xwe vede, Bihnekî hewayekî paqij bihn bike. Ev mijarekî cihê rexne bi taybet ku li ser rêka kêleka vê daristanê jî ji alî Şaredariya Gel a bajarê Kobanê cihên taybet yê çopê hatine çêkirin, hatine ku hawî hatine dayîn ji bo ku kesên derbasî nav vê daristanê dibin piştî ku xwarin vexwarin êdî em bêjin wê gemara xwe têkin kîsekî û dema li derketinê têkin wan cihên hane ku hatine çêkirin ji bo qirêjê ku ev van nav van daristan paqij bimîne. Lê mixabin wek ku me behs kir beşek ji civakê dema derbasî vir dibe wê erka xwe pêk nayne wê berpirsyartiya xwe pêk nayne. Yanî bi taybet dema tu derbasî nav vê daristanê dibî yanî mixabin dîmenekî gelekî neyxweş heye ku di nav van daristanan tije qirêje bi taybet me behs kir ku şûşe Yên cînciq tê de pir in qizêz ku gelek ji wan jî şikestine ev bi xwe metirsî heye ku kesên derbasî vir dibin kêlek wê jî kîsin bermahiyên xwarinê ne yanî ev dîmenekî nexweş we ji bo bajar dide û ji bo tenduristî jî ne baş e û wekû armanca hatina nav van daran jî nakeve xizmetî wê yekê yanî ez dema wekû malbat derbasî vir bibim ji qirêja xwe li pê xwe bihêlim Dema roja din ez bixwazim werim vir, yanî ez ê çawa carek din bihna xwe vedim, ez ê dîsa ser wê qirêja xwe rûnim. Yanî ew daristan xweşikiya xwezayê ji bo tu hewayekî tendurist tu bihin bikî ew êdî namîne ji ber qirêj gelekî heye. Ji xwe ji alî şaredariyê jî gelek caran pêngavên paqijkirina nava daristanê çêbûne ji ber ku me behs kir ev daristan alanekî fireh e, mezin e. Yanî çend karmendên paqijiyê pê re nagihêjin ku vê vê tenî xwe paqij bikin. Yanî bi taybet a rast ev gotin jî derdikeve pêş dema ku ev rexne tên kirin. Yanî beşekî nezan ku vê gotinê dikin ma. Karmendên paqijiyê hene erka wan çi ye? Ev însanên ku xebatê paqijiyê dikin ne robot in ku 24 saeta di nava bajar de di nava daristanê de kar û xebat bikin û qirêjahiya ku ev kesên hane ku xwe berbisyar nabînin li pey wan paqij bikin ev bi xwe gotinekî ku ne di cihê xwe de ye û cihê rexneyê û divê ev gotinekî nezanan e yanî divê li ser vê ev ev hişmendî were guhertin yanî me behs kir karmendên paqijiyê ji sibehê saet sisiyan çaran derdikevin ser kar di nava bajar de xebatên paqijiyê dikin lê wekû daristan jî gelek caran şaredariya gel ku pêngavên paqijiyê li darxistine ku ev pêngav jî giştî sazî û dezgehên rêveberiya xweser yên bajarê Kobanê beşdarî wê bûne ku bi şaredariya gel re bûne alîkar e ku bin daristanan gelek caran paqij kirine. Lê heger wekû civak, wekû gel bi şaredarî re, bi karmendên paqijî re nebin alîkar, di warî paqijkirina bajar de, di warî paqijkirina taybet daristanê de ew wê gelekî kêm bibîne. Lewra ji alî şaredariya gel a bajarê Kobanê ev rexne tê kirin ku divê her kesî derbasî vir dibe kîsên ku ê gemarê bi wan re hebin piştî ku xwarin vexwarin êdî tişta li ber wan mayî têxin wî kîsî dema derketinê bavêjin wan cihên gemarê ku hatine dayîn ji bo ku ev der qirêj nebe her kes ji aliyê xwe ve paqij bike û bihêle ji ber ev cihekî ku her kes berê xwe dide kê ji bo bêhna xwe vede. Em ji bo bêhtir derbarê zehmetiyên ku karmendên paqijiyê dikişînin yan jî daxwaza wan ji civakê û gel çi ye? Em niha yek ji karmendên paqijiyê Şaredariya Gel a Kobanî Elî Mislim gel me amade ye. Heval Elî dikerem kî vê derê. Savê em spasiya we dikin te dema xwe ji me re veqetand tu derbasî vir bûyî. Kar û xebatê we jî cihê rêzê ye, cihê hurmetê ye. Em niha dixwazin vê ji we nas bikin. Yanî hûn wek karmendên ku xebatên paqijiyê dikin li bajar, li nava daristanê yanî rewşa daristanê berbiçav e. Gelek qirêj ew heye. Yanî hûn wek xebatkar zehmetêkî çawa dibînin ku hûn xebatê xwe yê paqijiyê bikin? Alîkariyekî bi çi rengî ji we re gerek e? Mesaja we ji bo gel, ji bo civakê çi ye? Wala serçavê min re hatin, em jî dixwazin we bibînin, hûn bi xêr hatin. Em saet 5 derdikevine ser kar. Êva em piştî îdî de em hatine vê derê, piştî îdî bi rûkê em hatin me vê derê paqij kir. Em û hetanî muwezifînê me em hatin ketinêkî, em ba'dî wê çaxê em dîsa bi du xetiran em têne pak dikine. Em jî dixwazin milet were, milet kê esrê kê derkeve ew zarê xwe derkevine nêv daran, ji xwe re bigerine. Em dibên vê derê bira kîsê xwe bînin werin di kîsê xwe kin. Hawî hat me li vê derê gî danîne cib cib me danî. Yanî em jî dibê bi me re milet alîkar be. Yanî ku em niha tene em kê tene çi bikine? Em ku milet me re nebe alîkar em tene nikan tiştekî bikin. Û em jî dixwazin em bin xizmetê miletan e, em di nû li gotî em di îdên de dîsa malê xwe rûnane em di ser karî paqijê ne. Em jî dixwazin milet ê bi em temen mezin ewna bav û dê me ne, ê biçûk xwişk û birê me ne. Yanî em jî dixwazin me re alîkar bikin. Ne alîkar bin em kê tenê bajîr çito bikine. Yanî em jî dixwazin darê me pak bin, nesaxî zarokê re çênebe, cînciq di vir de şikênandine. Em dixwazin ku hatin nane xwe ku ew nane xwe xwarin ew ji xwe re kêfê geriyan kê fistiqine xwe bixwin, dendikine xwe bixwin. Bire kîsê xwe li ber be, kîsê xwe girêdin çekine hawiyan. Yanî em jî dixwazin milet me re alîkar be, me bibîse alîkar be, em dike tenê çi karî bikin, em nika ti karî bikin. Yanî em bajarêk em saet 5 em hetanî saet 11 em ser karî xwe ne. Yanî em jî dixwazin milet alîkar be, di haretan de em dikevinêkê, em dikevinêkê saet 5 dikevinêkê em dibê bira milet hîn dibe di xew da be. Em ê rûnin cixarek xwe vexwin, em dest bi kar dikin, dinêrê pê me gemar derxistine. Em kuvaçeyê ku tên gazincê jî dikin dibê ma beledî bi mihanê ne bo me. Na lazim e me wana wexteke me heye. Saet lazim e şeş heta heşt gemarê xwe derxînin. Piştî wê dernexînin. Haşê kûçik kîsan diqetînin. Em naxwazin bajarî me gemar li saxî tê de çêdibe. Hîrê zarina zarê bajarên me ne. Em jî dixwazin em xizmeta miletê xwe bikin. Yanî alîkariyê me em dixwazin em milet me re alîkar be. Yanî ber malê xwe paqij bike, zilmê li cîranê xwe neke, cîranê ku di gemar heye dinê gemarê xwe çekirî, pişt wî de cîran çeke berqê pi. Lazim e winî neke. Em dixwazin mesela milet her kesek alîkar be. Xizm cîranê meran ew jî ew jî birê meran e. Yanî zilmê li berê birê xwe neke. Yanî em dinê pişt me de ku em derin dibê dibê gemar ma natî me me nedîye. Me nedî em mûseqê berî we çaye em mûseqê vê dixin mûseqê me jî bêlî ye. Yanî em zembûran naxin. Zembûr bajarek her kesek zembûrekê lêxe ma çi zanê ma beledî hatina. Yanî em mûsiqa me heye em derdikevin em tên dinê pişt me de çaye kirine seryan e. Seryan lazim e nebe. Bajarî me Hîrê bi xwînê va şehîdana ava bîye. Em jî dixwazin bajarî me yanî em dixwazin kêfxweş in. Bajarî me milet gazincê me neke. Yanî hîrê em xizmetê vî miletî de ne. Em ne etlê me etlan çêdibin em etlê xwe nakin. Em ser va karî xwe ne. Em dibîn yanî ar heye av heye em misteed in 24 saetan em ser miletê xwe misteed in. Yanî em dikir çi? Em jî dixwazin milet me me bibîsê, em jî dixwazin milet me re alîkar be. Hatin rûniştin, em dar, em dixwazin em kêfxweş in, miletê xwe dibînin, em dixwazin em kêfxweş in, miletê xwe bibînin. Bes hîrê va derê, va cîncqana tesîrê li zerrîkî bike, zer nizan, tesîrekê lê bike, yanî nisaxî tê de çêdibe. Em jî naxwazin nisaxî çêbibe. Hûn bi xêr hatin, ser çavê me re hatin. Em gelekî spasiya we dikin hevalê Elî û careke din destê we sax be, xebata we cihê hurmetê û cihê rêzê ye û qewet be ji we re. Bi xêr hatin ser çavê min re hatin, em jî dixwazin we kêfxweş bibin, em we ser çavê min re. Belê Aras ev jî daxwaz û mesaja xebatkarên yên Şaredariya Gel ê bajarê Kobanê ku xebatên paqijiyê dikin hem li nava bajar hem jî di nava daristana Kobanê de. Yanî bi rastî em jî wek rojnamevan dixwazin vê mesajê bigrin ku ev ne milkê malbatekê yan jî kesekê ev milkê civakekê ye, milkê bajarekî ye. Divê her kesî ku derbasî vê derê dibe divê berpirsyartiya xwe Li hemberî paqijbûna vî bajarî, vê daristanê berpirsyartiya xwe rabe û vê derê qirêj neke û paqij bihêle ji ber hemû kes derbasî vir dibin ji bo bihna xwe vedin, ji bo dûrî hindekî qerbalixa bajar bikevin ku ew zarokê xwe li vê derê demekî xweş derbas bikin. Yanî divê ku her kes berpirsyartiya vê yekê rabe û vê derê qirêj neke bi xebatkarên paqijî re him bajar him jî Wekû daristan bibin alîkar. Belê nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te û parvekirina agahiyên di derbarê paqijkirinê de.